Di modernîtya demokratîk de kesayeta azad û komîna demokratîk beşa didu. Avakirina civakekî azad ne bi guhertinekî ji jûr ve bi guhertinekî kûr a di cewherê mirov û şêwazê rêxistinbûna wî de pêkane. Di vê çerçeveyê de kesayeta azad û komîna demokratîk wekî du rûyên heman zîvî ne. Yek şûreşa hundirîn a ferd ya din jî şûreşa civakî ya qadê temsîl dike. Têkiliyan van her duyan ne têkiliyekî ji rêzê ye. Diyalektikek wisa ye ku her yek hebûna xwe deyndar ya din e. Mirov dikare bêje ku bingeha avakirina komînê bi gava yekem a kesayeta azad dest pê dike. Komîn ne tenê kombûna mirovan e, ew kombûna vînên azad e. Heta ku ferd xwe ji bandora hişmendiya dewletperest û berjewendiyên ferdperest rizgar neke, nikare di nava komînê de jiyanekî wekhev û kolektîv ava bike. Ji ber vê yekê, kesayeta azad dibe hêza avaker û dînamoya bingehîn a komîna demokratîk. Her komîn bi qasî azadbûna ferdên di nava xwe de dibe demokratîk û xurt dibe. Herçend kesayeta azad komîna ava bike jî, komîn bi xwe dibe qada ku tê de kesayeta azad tê parastin û kûrkirin. Di nava sîstema modernîteya kapitalîst de ferdekî bi tenê li hemberî êrişên çandî û aborî bêparastîne. Komîn dibe ew stargeha polîtîk ku tê de kesayeta azad dikare xwe biparêze û piratiqa rojane xwe ji nû ve bihilberîne. Di nava komînê de kesayet biriya rexne, xwerexne û perwerdehiya civakî ji qalikên xwe yên kevin rizgar dibe û gihîştina xwe ya azadiyê mayînde dike. Di encamê de di navbera van her du têgehan de hevsengiyekî jiyanî heye. Bêyî kesayeta azad, komîn dibe mekanîzmayekî bîrokratîk û bêrih. Bêyî komîna demokratîk jî kesayeta azad dibe teoriyekî tenê û bêbandor. Rêbera po vê rastiyê bi hevûka kesê azad, civaka azad, civaka azad jî kesê azad ava dike, penase dike. Di çerçeveya civakî de şitilandina kesayeta azad û komîna demokratîk ne tenê wekî xebatekî ramanî, wekî avakirina şêwazekî nû yê jiyanî tê dîtin. Ji bo ku ev her du têgîn di nava kokên civakê de cih bigirin û bibin çandekî mayîn de, rêbere po balê dikişîne ser pêvajiyekê ku ji zîhnê destpêkê dike û ku di nava saziyan de şîn dibe. Çandina van têgînan di civakê de bi rêya zîhniyet, rêxistinbûn û çalakiyên pratikkirinê pêkan e. Ev pêvajo civakekê ji hiyerarşiyê dewletê rizgar dike û wê vedguherîne neteya demokratîk ku tê de ferd û komîn di nava hevsengiyekê de ne. Ji teoriyê ber bi pratikê ve mînakên komîna demokratîk. Têgeha komîna demokratîk a ku di paradigma rêbera de wekî hücreya bingehîn a jiyana azad tê pênasekirin, ne tenê teoriyekê li ser kaxezê ye. Îro li gelek deverên cîhanê civakên ku li dijî navendperestiya dewletnetewa û zextên modernîteya kapitalîst li ber xwe didin, modelên xwerêveberiyên ku dişibin vê paradigmê ava kirine. Ev mînak nîşan didin ku kesayeta azad gava bi rêxistinbûna komînal re dibe yek, dikare sîstemekî alternatîv û mayînde biafirîne. Mînaka herî berbiçav a pêşketî ya vê modelê bêguman ezmûna Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rûşhilatê Sûriyeyê. Li vir komîna demokratîk wekî bingeha sîstema konfederalîzma demokratîk hatiye sazkirin, tevî hemî êriş û ambargoyan gelên herêmê li ser bingeha wekeviya zayendî, ekolojî û parastina cewherî jiyana xwe bi rêxistin dikin. Di vê modelê de biryar ne ji jûr ber bi jêr, ji komînan ber bi meclîsên jûr ve diçin. Li aliyê din ê cîhanê li başûrê Meksîkayê tevgera Zapatîstayan mînakekî din a kûr a jiyana komînal pêşkêş dike. Zapatîsta ji sala 1994 ve otonomiya xwe ya li herêma Çîpasê diparêzin. Ev bi rêya meclîsên rêveberiya baş, bêyî ku pêdivî bi saziyên dewletê hebe, sîstemên xwe yên tenduristî, perwerde, dadweriyê bi rêve dibin. Di navbera Zapatîstayan û tevgera azadiya Kurd de diyalogekî ramanî ya xurt heye. Her du tevger ji duwê baweriyê de ne ku azadî ne bigirtina hêza dewletê, bi avakirina civaka komînal a li derveyî dewletê pêkan e. Ji bilî van mînakên mezin, ezmûnên wekî bajarekî xweser ê Çîran li Meksîkayê, pergala li wargeha penaberan a Şehîd Rûstem Cûdê Mexmûrê û rêveberiya xweser a li Şengalê nîşan dide ku komîna demokratîk di şertên herî dijwar de jî dikare bibe bingeha jiyanê. Li van deveran
civak birêya komînê li hemberî qirkirin û asîmîlasyonê li ber xwe dide û çanda xwe ya hevpar diparêze. Di encamê de ev mînakên li çar aliyên cîhanê îspat dikin ku Komîna Demokratîk modelekî gerdûniye, tevî ku nav, ziman û şertên wan cuda bin jî cewherê wan yek e. Avakirina jiyanekê ku tê de mirov li ser mirov ne serdest e û civak bi vîna xwe ya azad xwe bi rêve dibe, Komîna Demokratîk ew pira ku kesayeta azad a îro bi mirovahiya azad a siberojê ve girê dide ye. Bingeha manewî û ehlaqî ya jiyana azad, hişmendiya komînal. Di paradigmayê rêberapo de avakirina sîstemekê demokratîk ne tenê biguhertina saziyan, berî her tiştî biguhertina hişmendiyê pêkan e. Hişmendiya komînal ew zihniyet û pîvana ehlaqî ye ku ferd ji tenêtiya ferdperestiyê rizgar dike û wî bi cewherê wê civakê ve girê dide. Li dijî hişmendiya modernîte kapitalîst a ku dibêje mirov gurê mirov e, hişmendiya komînal dibêje mirov bi qasî civakbûna xwe mirov e. Hişmendiya komînal berî her tiştî şikandina zihniyeta ku her tiştî li ser bingeha ez û berjewendiya min dibîne ye. Di vê hişmendiyê de ferd kêm dike ku azadiya wê û wî, ewlehiya û bextewariya wê û wî bi civakê ve girê dide ye. Aliyekî din ê girîng hişmendiya komînal ehlaqê polîtîk e. Rêberapo destnîşan dike ku civakekî bê ehlaq û bê polîtîka nikare azad bibe. Hişmendiya komînal dihêle ku mirov nebe neçarê qanûnên dewletê yên sar. Li şûna wê bi pîvanên ehlaqî yên civakê bijî. Mirovê xwedî vê hişmendiyê li dijî neheqiyê bêdeng namîne, xwezayê wekî milkiyeta xwe nabîne û li hemberî her cûr desthilatdariyê xwedî helwest e, ew hişmendî kesayeta azad ji nû ve diafirîne ku êdî ew kes ne tenê ji bo xwe wekî parçeyekî zindiyê gerdûn û civakê hîs dike. Di encamê de hişmendiya komînal rihê Komîna Demokratîk e. Bêyî vê hişmendiyê, komîn tenê dibe avahiyekî kaxezî û zû an dereng ve diguhere bîrokrasî an jî desthilatdariyê. Lê dema ku ev hişmendî di civakê de şîn bibe, mirov fêr dibe ku bêyî dewletê jî dikare jiyana xwe bi romet û azad bi rêve bibe. Ev hişmendî serkeftina herî mezin a mirov e ku li dijî hiyerarşiya sîstemê ve diguhere cewherê xwe yê komînal û wekhev. Naskirina têkiliya di navbera kesayeta azad û Komîna Demokratîk de mifteya fêmkirina jiyana nû ye. Ew hewildanên ji bo veguherandina rometa mirovî û civakê ne.